Dalî xelka gundê Koço ye. 5 salî bû ku keftiye destê Daiş û li 9 saliyê rizgar bûye. Pûla êkê navincî xwendina erebî bi dûmahî îna. Hemî waneyan hatiye lêborîn. An ku ezmûnên dûmahiyê naket. Ji ber ku nimrên wê di ser notê de ne. Te kiriye di xeyala xwe de te divêt bibî çi? Hêj te nefikirî. Dayika wê û du birayên wê hêjta bêser û şwên in. Tenê bîrhatinên wan digel mayne. 2017 ji destê DAIŞ hatim. Ez du sala axirî min ji ber medresê kêfa min neta te çima medresê cara berî bes babê min şeceandim û guhara û heta nuha ez dîme welid bim. Sefêd kes çûmê de hema ez welid bim. Dayê mizgîniya min te ez nacih bûm. Ez nacih bûna xwe dibime xelat ji te re û înşallah mustaqbilê min mezin e. Serkeftina xwe pêşkêşî dayika xwe diket ku dûmahî car sala 2015 dîtiye û piştî rizgar bûy babê wê çavdêriya wê diket. Dema wê medreseyê kir bi rastî me guhera medresa xwe û çûyê de û heta niha netîca wê qenc e û maşallah pîş de diçe bi rastî efkar wê wê xeyirîn û yêrekî wez'ê wê qenc e û ev mirtahe haliyen niha li ba me û em jî dema wê dikin bi rastî gelekî. Îro û keça min te naçe û mala xwe diyar. Serkeftina Dalî bû malbatê mizgîniyeka dilxweşker e. Wê çend astengî dîtin lê hîviyên xwe ji dest nedan. Hêjta biryar nedaye armanca xwe ya paşerojê aşkera biket. Dalî di jiyê xwe yê biçûk de gelek tişt çavê xwe dîtîne. Li Şingalê ji dayî bûye, keftiye destê Daiş, hatiye veguhestin bo Tel Efer, paşî çend bajêrên Sûrî, paşî înaye ve Mosil û rizgar bûye, çûye Kampa Ruwange, li wêrê jî hatiye Komalgeha Şariya. Li vê xwendingehê hîviyên wê geş bûn û karwanê jiyana wê yê berdewam e. Eyûb Nisrî Rûdaw, Komalgeha Şariya.